Baba Seyîsê Hespa tê dibê kalê zalê ev çi ye dibê xweliyê tîrûn tev didin. Dibê kuro îşê te bi me tune ye tu ji xwe re Seyîsê Hespayê dibê nanê xwe bigire here der hespe xwe. Dibê ka hela ji min re jî bêjin belkî derdê we ez derman bikim. Ristam bêjem ji wê bê hesp tune ye Ristam ragire dibê ji bona wî ketine ber kuçikê xwe lê tev didine. Dibê mijê re hesp diye. Gava dibê mijê re hesp dibiye Ristam çin dike dibê telkû diye. Dibê wele gava em hespa berdin ber denizê serê siba hespekî ji denizê derdikeve tê dikeve nava hespa gava êvarê em berê wan dine malê ew jî berê xwe dide denizê. Dibê nanê xwe bigire dibê herin xozikekî ji min re li wê ber denizê de çêkin dibê ez ez ê werim. Dibê hespê rast bajon ser min. Dibê egê hesp ber min re ber we re derbas bibe ez ê serê we jê kim. Dibê egê hesp me nava denizê dibê zalê serê me jê ke. Tê nanê xwe digire û tê. Tê cem hevalê xwe dibê hal û meselekî wisa ye. Dibê wele min ji wan re got hespekî ji denizê derdikeve. Dibê kuro te çima jê re got? Dibê ana restan bibe nava denizê ew ê zalê serê me jê ke û hesp ber me re here ew ê restan serê me jê ke. Çima tu bû sebeba heyata me? Erê. Dibê wele qey Xwedê wisa kiribû. Dibê hema ji devê min derket wele min jî got. Ê kozikekî ji restan re çê dike, restan dikeve kozikê evana hespa berdin ber denizê, ey rexşê belek ji denizê derdikeve tê dikeve nava hespa. Evana hespê rexşê belek rast dajon ser restan. Restan ji kozikê çin dike xwe davêje ustê hespê ew hesp hesp û dû dibin û tîne dibê restam heta çokê dikeve çamûrê hesp heya kapokê dikeve çamûrê dibê restam keysê lê tîne kulmekî nava çavê lê dixe dibê ya heywan tê siwarekî ji min çêtir bibînî. Erê. Bê wî çaxê Xwedê Teala ziman davêje devê hespê. E. Davêje devê hespê dibê restam bê pir fortê xwe nede dibê gava Xwedê Teala ti îcata dinê kirî ez îcata behrê kirim. Dibê ez ji bona te hatime wicûdê. Restam nava çavê radimîse û siwar dibin tên ew bêjin xwarzê xwe bi hev re ne. Tên cîkî de kalekî rastî wan tê. Dibê Ev hesp we nosandiye dibê wela kalo me nosandiye. Dibê ew çiye bi te re dibê wela ev ya gemezî ne. Dibê meriv li heywana xe lê siwar be rehetiya canê însana ye. Dibê kalo çiqas e dibê wela sê zêr e ew kî wî fiyetê wî. Dibê sê zêra derdixe dide kalo, kalo zêrekî gêrî dide wan, du heva distîne û lê dike, mêze dike, dibê wele kalo rast e, dibê wele xweş e. Hinkî cî tên mêze dike di newalekî dinê re kalo dîsa kete pêşê wan. Ha dibê kalo îca çi ye, dibê wele ez hespa nal dikim, hespekî bê nal be ez nal dikim. Ê dibê wele em nizanin bi nal e bê nal e. Dibê hela were lê mêze ke. Mêze dike dibê wele bê nal e. Ê dibê nal bike tu yê çiqa ji me bistînî dibê zêr kî ye. Dibê nal dike bismara zîv lê dixe nala zêr lê dixe. Dibê ristam destê min pişta te emrê te emrê hespê te nalê hespê te bi hev re. Ey ji ev diqetin Ristam ji bêjem re dibê dibê xwar jî dibê kalo ji me re got çi got Ristam ji me re got destê min pişta te emrê te emrê hespê te nalê hespê te bi hev re. Dibê bi Xwedê heta şeş meha ew ê hespê min nala bavêje piştê ku nala bavêje dibê ez ceng û herbê cana rast nakim hema ciyê xwe ez ê raxim nakevim. Dibê bi qaça kalo dikevin. Qaça kalo dikevin ha li vir ha li wê dibê kalo cîkî de digirin. Cîkî de digirin ha dibê kalo te ji me re got çi dibê rista min ji te re got destê min li pişta te emrê te emrê hespê te nalê hespê te bi hev re. Nalê hespê te sedsal nalê bismarê hespê te sedsal dibê tu hemd ji xwedayê xwe re dikî dibê hemd ji xwedayê min re. Wê ziyaretiya kalo dikin û lê dixin têne malê. Têne malê wî ew kê de henkî nav re diçe dibê wele ez ê herim qîza erzaqê cadî ji siltanê xwe re bînim. Dibê çiya ye çiyagan e hunerî ji milan e piling e pilingder e şêr e şêrhuner e. Dibê çîrîn kete deryanî kişandî rexşê rexşanî li ber gurge danî me'sek lê danî toz û xubar jê anî. Goya bi duayê kulî û ewliyan destê te li ser min ê min li ser hemiyan ê. Vê dûrika xwe dixweyîne restam û siwarê rexşê belek dibe û diçe. Diçe cîkî de dîsa leqa kalo dibe. Kalo kalo dibê restam ku de dibê wele ez ê herim ser erzaqê cadî. Ez ê qîza erzaqê cadî bînim ji siltanê xwe re. Kalo dibê Ristam tu heft şev û heft rojan di nava egît û palêwanê wî dernakevî tu yê çawa herî qîza erzaqê cadî bînî? Ê dibê erê kalo ez çi bikim? Dibê tu gurzê xwe deyne ser pişta hespê û dibê peya be hespê bişeyne malê dibê ez ê te babişim. Ê hespê rexşê belek dişeyne malê û kalo dibê ninga xwe li ser ninga min deyne. Ninga xwe li ser ninga wî da tîne dibê çavê xwe veke. Çavê xwe vedike mêze dike nava baxçe de ye. Baxçekî ne serî ye ne binî ye. Tije meywe ye diçe ma binê hebekî de meywe dixwe û xewa wî tê radikeve. Dibê Dismalekî davêje ser serê xwe, dibê fena konekê erebî ye, dibê li ber helma wî radibe û datê. Dibê qîza erzaqê cadî zî dibê wele ji qîza dêwê spî re dibê were em herin bexçe hela xweş bûye nebûye. Têne nava bexçe mêze dikin merivekî way nava bexçe de eger mewijê bixwe di gerdenê wî de xuya niye. Diçin ber wî qîza erzaqê cadî dest davêje dismalê, dismalê ser wî radike û dest davêje destê wî, destê wî digire, destê wî dijdîne dibê rista bide destê min şikand, destê min berde. Dibê Xwedê bike ez ê te li siltanê xwe mar kim. Dibê destê min berde te destê min şikand. Tu min li xwe mar dikî tu zanî, tu li siltanê xwe mar dikî tu zanî. Li wê destê wî ber di soz didine hev, ber destê wî ber dide qîza dêwê spî jî dibê rista min tê. Gava qîza erzaqê cadî bibî tê, min jî ji xwe re bibî dibê bi soz ez te jî ji xwe re bibî. Li wê têne têne malê qîza dêwê spî û qîza erzaqê cadî qîza erzaqê cadî diçe cem bavê xwe dibê bavo dibê ha dibê wele huzûz ketine cihêzê min ez dixwazim tu sindoqekî ji vî olçiyê de çêkî ez cihêzê xwe têkim ez bibim ber baxçe de raxim bira barê tav lêxe huzûz jê derkeve ez ê dîsa bînim ez dibê bira be qîza min diçe Ê olçiya restam girtiye. Diçe eynî olçiyê de sindoqekî çê dike, alî ondir de jî kilîtê wî alî ondir de çê dike. Lê dixe ê vê 40 palêwanî bide min, 40 palêwanî dide kî û dibin ber bexçe de datin, dibê hûn herin filan derê rûnê kin, dibê kîngê min gazî we kir hûn ê bên. Ez diçin li wê rû dinin ev ya cêzê xwe jê derdixe û restam dike kê dibê restam alî hundir de kilîta xwe lêxe. Kilîta li xwe lê dixe parî dibe tav dibê were dibê guzû cihêzê min derket. Evana tên em tu zirt dest davêne kê jî erdê bileqînin tune ye. Qîza erzaqê cadî dibê wey mala we çi nebe. Dibê ana yekê Eyranî di me de derkeve ê serê we 40 palêwanî jê ke û cihêzê min jî ji xwe re bibe were. Gava behsa Eyraniya dibe dibê van hindî re hîdetê wan hel tîne dibê dêre de davêne ser milê xwe. Gava dibin çîpikê wan li hev dikevin. Ê dibin ber malê, doşirma ber malê de ama daîmî ji nabin digirin davêjin. Davêjin ey Restam jê derdikeve serê 39 heva jê dike hebkî xilas dibe diçe cem erzaqê cadî gilî dike. Qîza erzaqê cadî zane diçe enkî dirk mirka li ser çavê xwe dixe diçe ber bavê xwe dibê bavo dibê ha dibê. Wan cêzê manîn ber derî da li erdê xist her yeka da da pertalekî ji xwe re birin. Vê wele ez jî daymîş nebûm min serê 39 heva jê kiriye. Ev hebkî filitî hatiye cem te gilî kiriye. Erê. Bavê wî jî lê dixe serê wî jî difirîne û Ristam tê mala Dêwê Spî. Tê mala Dêwê Spî şevê davêje ser palêvanê wî 40 palêvanê wî dikuje. Bi şevê wisa dikuje eviya dibê ewqa palêvanê me hatine kuştinê bana layê Dêwê Spî dike. Bê were remil bavêje. Tê remil davêje dibê ez bi eniya te kim, bi nanê emeka te kim, bi eniya mezin kim. Dibê semera navîn bi semera dinê re xayîn bû lê xistine kuştine. Ê dibê mada semera navîn bi wan re xayîn bû lê xistine kuştine dibê riya wan baş e pê de çûn. Ê dibê palewala pê wan nahêle diqedîne. Dibê ew maye bê bi ser serê erzaqê cadî. Erzaqê cadî dibê wele ev layê dê spî dibê rast nabêje. Dibê ez ê bana layê gulê hamo kim. Layê gulê hamo ew ê rast bêje. Dêwê spî dibê restam dibê wele halê meseleyek wisa ye. Heta ana layê min bû rast nedigotin. Dibê ana layê gulê hamo çi ye ew ê ji wan re rast bêje. Dibê were tîne dibê çi bikin tîne têj têk mezin Tije şîr dike û sendelî di nav de datîne û dibê were ser darûnê. Rûdine ev ye çiqa re mil davêje dibê ez nan û emeka te kim bi eniya mezin kim dibê nava denizê şîr daye û vê vê êvarê teqîba serê te ye. Çiqa re mil davêje remrê wî wisa dibêje. Ez bê mada wisa ye ez ê herim deheb balta ji pola çêkim diçe deheb balta ji pola çê dike em dibêjin balte. Ev balte pola ye ji pola çê dike rê. Ji pola çê dike tîne dide destê deheb palevana pişta derî de dibê hûn ê bisekinin. Dibê îşev ew ê di derî re bikeve hundir. Gava kete hundir yek bêje hum yek bêje gum di serê wî de bigihîne hev. Vana pişta derî de disekinin, ê Ristam êvarê derdikeve diçe dibê ez yarim serê erzaqê cadî jê kim. Diçe derî vedike eviye yek dibê him yek dibê gum Ristam li wê birîndar dikeve hema serê xwe dide se hev û gêrî vedigere. Gêrî vedigere dibê dêvê spî wele ez birîndar ket. Dêvê spî tîne kî şirîta li dora serê wî digerîne. Vê dêvê spî wele nalîna min tê. Dibê ristam nalîna te heft tebeq binê erdê de diçe. Dibê xwe bi Xwedê eger erzaqê cehdî bizanibe tu mala min de yî eva ez jî çûm tu jî çû. Ê dibê em çawa bikin dibê ez ê te bibim bavê derva şikeftê. Restam digirin bin derva davêne şikeftê ku têne malê. Têne malê em wan li wê bêlin, em werin ser malê bavanê wan. Gava malê bavanê wan yekî wan bikeve tengî xewn dibînin. Di xewna xwe de dibînin. Erê. Bê gêwê apê wî ye. Bê gêwê bi şev radikeve yek tê dibê gêwê rabe xelqê mêrê we kuşt ser û sefiyanê we li çolê ma. Êdî wê radibe der û dora xwe mêze dike, wan ciya wan ciya mêze dike, mêze dike tişkî nexane ye. Dibê wele tişkî wan ciya nexane ye, dibê ev ya çi bû? Dîsa serê xwe datîne radikeve. Dîsa radikeve dîsa tê xewa wî. Dibê gêwê ez ji te ra dibêm rabe, tu radibî rabe, tu ranabî ez ê her du çavê te zoq derxim. Dibê xelqê mêrê we kuşt, ser û sefiyanê we çolê ma. Egê wê dîsa radibe wan çiya diçe û tê, ey pîreka wî jî xwe wê radibe. Dibê ana çi îşev kunê reş canê te re çûne tu nayê lê em rakin. Dibê qîza kî dikujin, dibê kunê reş bera canê te re here. Dibê yekê qîra xwe min daye, dibê tu rakevî ez ê her du çavê te derxim. Xelqê mêrê we ku ser û sefiyanê we li çolê ma. Pîreka wî dibê ez çi zanim 77 jinê we ne. Dibê hîle ji jinê we ye, ji resta me, gava dibêje resta me, dibê aha walla resta min ne li vir e bira. Hêna dikeve bîya wî. Çi alî rexşê belek, mêze dike rexşê belek, bi rêya hêsrê wî hatine pîngol kirine, heta çokê ketiye çamûrê. Dibê wele hîle ji restam e. Ê dibê em çawa bikin dikin nakin yekê ku gurz bavêje terkiya hespê tune ye. Dibê hela bana layê wî kin, bana siyawoş kin. Bana siyawoş dikin. Lê siyawoş were vî gurzê tikarî bavêje terkiya hespê. Ê siyawoş dibe û tîne dibe de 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 davêje terkiya hespê. Davêje terkiya hespê Dibê apo de were here. Dibê wele naçim. Dibê kî gurz avê tekê ew ê here. Ama cîkî li min biqewime ez karim gurz bişolînim. E mecbur siyawoş diçe. Siyawoş siwar dibe diçe. Diçe ey dermanê serê wî jî dibe bi xwe re. Dermanê serê wî jî bi xwe re dibe dibê ya heywan rexşê belek tu zanî ana bavê min ku ye. Lê siwar dibe diçe ber şikeftê de hîşîn pê dikeve bê awalek yek hat. Diçe hundir dibê layê min tu hatî dibê bavo ez hatim. Dibê te dermanê serê me aniye dibê me aniye. Ê dermanê serê wî davêje dermanê kelê ye davêje serê wî û serê wî girê dide. Ê Divê layê min here van dora bigere pez heye tune ye ji min re kavrekî bîne. Ew diçe digere dibe nabe. Erê erê. Ha. Diçe digere kavrekî jê re tîne wî şevê dide kê boyna karê wî ew e. Heftekî du hefte heta mehekî wan kavira jê re tîne û berê ve dide kê ê derdikeve devê derê şikeft mêze dike dara tuwê vaye li wê. Islam devê destê xwe davêje kê fena çûçikekî dest pavêje darê. Vê weleyêna maye, vê layê min bîne. Jê re kavira tîne, kavira dixwe bûye hawayê vê dîsa derdikeve devê şikeftê dest davêje Dara tuyê tevê ra û rostima dikişîne. Dibê layê min tamam e. Xeberê dide dêwê spî. Dibê dêwê spî tu ez pehê xwe dikevine ondir bikevine ondir. Tu na tu nekevî ondir ez çê û xiraba tev dikime yek. Dibê dêwê spî û Û dikevine ondir bê restamê te nare dikişîne û dikeve nava bajar. Dibê kesekî nahêle, dibê wan dikuje, dibê qîza erzaqê cadî digire û tê. Qîza dêwê spî jî bê bazbendê xwe dide kê. Dibê eger law bû tê bikevî bikî û stê wî berdî. Dibê eger qîz be jî tê bifiroşî xwe pê xwedî bikî. Ê mala zalê ew bû. Divê tê ristamê te tê nav ra zeman diçe qîza erzaqê cadî tîne Siltanê Omar dike. Divê melekî ji cîkî dinê tê şeherê wan dibê wele ez sebiya dibim didime xwendinê. Restam dibê wele ji me ra dibên mala kêmaqil a. Bê wele em ê jî sebîkî xwe bişeynin bira bixweyne belkî ew biaqil be. Erê. Ji xoce re dibêjin divê bira be divê bişeynin. Divê berzê namedar bi wî re dişeynin. Bi xoce re dişeynin divê gava bi xoce re dişeynin divê xezalekî ji ber wan radibe. Vê xezalekî ji ber wan radibe divê xoce divê kî vê xezalê bigire alîkî textê min û qîza min ji wî re ye. Divê evana serî didine ser û xezalê dibin. Ji para dizivire mêze dike berzê namedar wisa reş û tarî bûye dibê ege heft kêra lêxî xwîn navêje. Dibê berzê namedar çima te wa reş û tarî bû? Dibê ez reş û tarî nebim kî reş û tarî bibe? Dibê gava fincana jehrê tê meydanê em mala zalê bi serê xwe da dikin. Dibê mada wisa ez yekê ji te çêtir bibînim. Dibê ema te re xezalê bigire. Alîkî textê min û qîza min ji te re. Vê berzê namedar ji pêşiya hemiya derdixe. Derdixe pey xezalê dikeve halê wir halê wir dibê ji dibe şev. Dibê dibe şev ê wî şevê li wê kulavê xwe davêje û radikeve. Lavê xwe davêje radikeve. Vê serê sibê radibe xezal ser kurkê wî fişt û baz dibe. Hey dibê mîra dibê tu îşe mişe ser kurkê min dabû ez jî di xewê dabûm. Dibê tu ji ber min ku de herî. Netîce bara wî dide diçe hespê wî dikeve dicelime dibê wele heta heta ana mişt tu bi hola hespê hanî ez ê ana ji ana pê de ez ê tev hola ninga bibim. Yanî hespê Rustemê Zal? Na. Ha ê hespê ê Rustemê Zal ne. Na. Hespê siya lo berzê namedar. Dicelime dibê ez ê te ê dim hola ningan bibim. Hola ningan dibe dibe cîkî boxazekî dîsa dibe şev liwê radikeve dîsa serê sibê radibe fişt û ser kurkî wî baz dide. Baz dide ey de çiya ye vî alî zinar in vî alî zinar in. Ê di wî boxazê de mêze dike dîsa bera xezalê dide mêze dike bû Teyrekî reş û pêşiya wî de ye. Dibê hê berzê namedar dibê min tu ji her ma ristam derxistî tê dibê tê îro ku de herî. Dibê were ser baskê min siwar be ez ê te bavî melmeketê te. Dibê berzê namedar diçe diçe ser baskê wî hilm dide xwe. Dibê berzê namedar pir ji te xuya ye dibê wellahî qanê bêderekî ji min xane ye. Dibê dîsa hol dide xwe, dibê berzê namedar pir ji te xuya ye, dibê wele ez nizanim taristan e, kî ji erd e, kî ji ezman e. Dibê pencê xwe dike yekalî û berzê namedar ji orda tê xwarê. Tê xwarê li erdê dikeve û ji xwe da diçe, dibê esnekî bi xwe dihese, mêze dike, ege wisa birçî bûye, dibê hela ez van ciya mêze kim yek tune ye. Mêze dike gavanekî waye li wê. Dibê gavan gavan dibê ha. Dibê gavan bi te re nan heye tune ye dibê wele bi min re nan heye. Dibê nanekî bi min re heye. Nanekî dide kî fina loqmekî davêje devê xwe. Qulika diranê wî nagire. Dibê tu nabî layê min gavan dibêje. Dibê tu na dibê tu çi kes î? Dibê wele ez jî nizanim ez çi kes im. Ez xerîb im, ez vî melmeketê de derketime, ez nizanim çi melmeket e. Ê dibê tu nabî me layê min, ez bim bavê te. Dibê hema tu bavê min û ez layê te. Êvarê tê malê ey layê wî jî gavan, layê gavan jî tune ne. Dibê jinê dibê wele min ji me re lawkî anî. Ey dibê baş e. Ewî şevê ji xwe re xeber didin. Serê sibê dibêjinê ez ê dewara bibim, bê tu nan ji şeher re hazir bike, em ê nan bidin şeher, em ê bêjin layê me heye. Ev ya nan hazir dike, ê berzê namedar pê dikeve, berê va dixwe. Ew çanaxa tê dike û ew jî dixwe berê va. Tasa paşî destê wî diya xwe de digire, dibê dayê bes e min têr xwar, dibê evî ez bira ji bavê min re be. Îzet dike tişkî tune ye, wey dibê mala gavan çi nebe, hela mala zalê ye, ji mala kî ye çi ye aniye. Dibê ji gora bavê xwe tîne viya xwedî dike. Ji bona bajarkî nan çê kirine wî tenê xwarê. Wî tenê xwarê. Dibê gavan ji gora bavê xwe bîne bidekê. Dibê de wisa dengê wî berzê namedar jî xweş bû, kelam digotin, dibê ey têr bûye dikeve pencerê û kelam ha dibêje. Ey dibê êdin bûye şev, qîza padîşa mêze dike, wisa dengekî xweş tê ye godarî dike ji qerwaşa xwe re dibê qerwaş ev deng ji kê derê tê ev dengê xweş? Dibê welleh ji mala gavan tê. Ew jî tîne tepsîkî nanê temîz hazir dike û ser serê qerwaşê datîne û diçin mala gavan. Diçin mala gavan, diçin ber derî, derî vedikin, ber derî disekinin. Ew kelame xwe dibêje. Ya wî ji wan tune ye. Dibê em ji bona te hatine, tu çi kelama dibêjî tu nabêjî ev ya kî ye? Dibê çi îşê min bi we ye? Lê ez ji xwe re kelama dibêjim. Lê wele ez ji bona te hatime. Lê were nane tê nanê xwe dixwe. Ê bavê wî tê ê jê re dibêje dibê dilê min ketiye te. Qîzik, qîza padîşah. Bavê tê dibê bavo dibê ha. Dibê tu yê herî qîza padîşah ji min re bixwazî. Dibê layê min dibê padîşah nizane layê min heye layê min tune bû dibê çi şê te pê tu bêje helal hazir layê min e. Dibê tu çi here tu neçî ez ê serê te jê. Dibê gavan tu tirse mecbûrî radibe diçe. Radibe diçe ser textê xwezgînçiya ê gava yekê ser textê xwezgînçiya rûnê ke û zane ji bona çi hatine. Dibê gavan yaniş yaniş dibê ne yaniş yaniş û neqet. Dibê helal hazir bixwaze dibê wele ez layê xwe re hatime qîza te dixwazim. Dibê gavan tu nizanî ziya wayê li filan derê ser filan kaniyê dibê kê here wî ziyayê bikuje. Ê qîza min û alîkî textê min ji wan re ye. Ê gavan lê dixe tê. Tê malê dibê wele hal û meseleyekî wisa ye. Dibê gotiye ziya wayê li filan derî bira here ziya bikuje alîkî textê min û qîza min ji wî re. Ê dibê bavo tu here ber dewara vê îşê te qediya. Dibê enî ew aydê me diçe ser textê xwe zîça rû dinê dibê layê gavan tu yî dibê belê ez im. Dibê navê te bi xêr dibê navê min Ziyakuş. Dibê Ziyakuş tu nizanî Ziyakî waye li filan derî. Here ege te ew Ziya kuşt te alîkî textê min û qîza min ji te re. Ê dibê du palewanî jî bide min belkî ez herim bikujim tu bêjî nekuştiye. Di meriva jî bide min şaha dolarek bira rê nîşanên bidin ez ê herim. Dibê bira be. Deh palewana dide kê û pê re diçin. Şirîtekî jî bi xwe re digire û diçe. Diçin boxazekî de em bêjin darekî gûzê mezin li wê ye. Pişta wan dide wî dara gûzê û wan girê dide li wê. Ew dibê wan ser filan kanî. Ev ya radibe diçe mêze dike û ziya we li ser kanî raketiye. Dibê wele bêbextî ne ma kalê karê me mala zalê ye. Dibê wele ez ê şiyar kim hêna. Dibê serê şûrê xwe lê dixe dibê ziya mêze dike însan e. Hulmê wî dike dibê ev ya şûr dide ber çiqa ew hulm dike orte de dike diqet. Ortê de dike diqet dibê kemendê xwe davêje serê wî û pey xwe dikişîne. Pey xwe dikişîne ev ê ku darê ve girêdayî ne. Mêze dike ew tê û ziya li pey wan e. Pey wî ye. Evana ji tirsana hulma didin xwe û dara gûzê ji binî radikin. Teqlekî serî yekê binî dibê padîşah jî li dirbînê mêze dike ser bînayê de. Mêze dike darekî gûz jor de tê û pê ve girêdayîn û teqlekî seriyê û yek binî ye. Ban dike dibê ziya kuj dibê ziya li wir bêle were dibê nîvê bajar dibê ziya li pey te ye dibê terk kir dibê li wê bêle were. Li wê datîne ziya û tê wan ji darê vedike û tê. Tê êvarê dibê bavo dibê ha dibê here pîrekan bîne. Dibê law hêna em ê şilanê hazir bikin, em ê ew bikin, daweta te bikin, dibê ecele ye, dibê kafirê Xwedê kuştî be tu gere tarî vê şevê bînî. Gavan mecbûr dimîne, radibe diçe. Diçe ser textê xwe jî hat dibê gavan tu hatî çi dibê wele hatim dibê here pîrekan bîne. Ziya kuştiye. Dibê pîreka wî dide kê mecbûr dide kê tê Duyê arê re hinkî derbas dibe dibê rojkî ewa bîna wî teng dibe diçe diyarê xanî de radikeve. Dibê xanî wan de nav bangran bû wî çaxê. Serê xwe li ser bangranê datîne û di xew re diçe. Di xew re diçe ev ya pîreka wî li wir mêze dike û li wê mêze dike berzê namedar tune ye. Yanî cîkî sax nehiştiye tune ye. Bê ev ya ku de çû. Bê hela em li serê xanî mêze dikin. Diçin li ser xanî mêze dike, mêze dike way raketiye. Serê wî ser bangana radike ser çokê xwe datîne. Ser çokê xwe datîne ey mêze dike di xewê de giriya. Ew jî digirî hêsra na ew dikene ew jî dikene car dinê dîsa mêze dike giriya xewê de giriya ew jî digirî. Dibê hêstirêka pîreka wî li ser çavê wî dikeve bi xwe dihese. Bi xwe dihese dibê hurmê lê te ji min re tune bû te ez berê nesandam. Dibê wele tu serê min û bavê min çêtirî. Dibê yalan ez di xewê de giriyayî hêstirêka min ez jî giriyam hêstirêka min li ser çavê te ket şiyar bû. Dibê tu zêde serê min û bavê min î. Dibê wele Min di xewna xwe de em bibînin yan tişkî pêsîra min de ê bi teqe ya mala ba tişkî hatiye serê mala bavan e. Bê li wê berzê namedar nivişta xwe derdixe dikeve dibê eger law bû dibê tu yê bikevî ustê wî û berdî dibê eger qîz bû tu yê ji xwe bifiroşî û xwe pê xwedî kî. Dibê lê dixew tê dibê wela mala bavanê min tişkî hatiye serê wan. Tê nava baxçekî de datîne ji xwe re dar mara dikişîne û qehwekî dikelîne qehwe dixwe. Dibê baxçeyê Çînê ye. Dibê ew jî deheb palêwanê xwe dişeyîn dibê here ela herin baxçe xweş bûye nebûye. Evana tên mêze dikin dû ji nava baxçe radibe evana ban dikin dibê kî ye nava baxçê Evraşan Paşa birazî Pîrraşan Paşa. Dibê ziya li erdê re here serî lê difirîne teyr li hewa here baskê wî dixuşîne. Ey dibê deng nayê min dibê hûn kî ne dibê goyê min giran dibê hela were ber min goyê min da bêjin. Ey çim ber wî de dibê kerê heram dibê tu hatî nava bexçeyê Hewraşan Paşa birazî Pîraşan Paşa dibê ziya di erdê re here serî lê difirîne teyr li hewa here baş lê dixuşîne dibê tu hatî nava bexçeyê Hewraşan Paşa dibê dev û pozê wan lê dikişîn diranê wan dikişîn nava çavê wan de dikute û dibê here bira ew xinzîr ji me re were. Bi wî hawayê palê wan pê ve nahêle. Dibê evana dibên wele ev ya heye ji mala zalê ye. Dibê em herin. Hîna Rustem di ortê de tune. Na, Rustem di ortê de tune ye. Dibê ev ya heye ji mala zalê ye. Dibê li defê hewarê dixin. Ev ya layê Rustem e. Ev ya layê Rustem e. Dibê li defê hewarê dixin dibê heft wîlayeta li ser wî digîne hev. Li ser digîne hev ev ya di sawaşê de ye dibê piriya birîndar dikeve ey tepekî daniye çadira xwe daniye û wan re sawaş dike. Dibê piriya birîndar dikeve canê wî dêşe dibê tîne ji xweyna xwe mektûbekî ji xweyna xwe dinivîsîne dibê Ya Rebî tu bakî li bakî tu vî kaxidê helînî li ber hewşa apê min gêwêxînî. Dibê ecacekî radibe bi emrê Xwedê û wî kaxidê wî dibe. Wî kaxidê wî dibe hewşa gêwê de dikeve. Hewşa gêwê de dikeve, gêwê serê sibê mesîna xwe digire tê ê destmêj bigire mêze dike reqereqekî nava ningê wî çû. Radike dixweyîne mêze dike tê de nivîsandiye berzê namedar nava çîn û mançîne nuktas pêçî misas nefîran bê qesas xeynî uçix û tixar çil herebî jê re nabe kiras. Dibê hûn gihîştine ser min, gihîştine ser min, hûn negihîştine ser min heyfa min ser neyar e helîne. Dibê gêwê orîn pê dikeve û hefa mala dimeşîne, ê birê dikeve. Kesê bi kesê nahesîne. Gêwê kî ye? Gêwê apê wî ye. Ha apê wî ye. Apê wî ye. Gêwê apê Ristam e. Gêwê birê dikeve ê bêjem dibê heyra dibê cana gêwê dihatin em qûnax ji xwe re dikirin gêwê çi bû diçe dibê ka gêwê dibê wellahî hal û meseleyekî wisa ye dibê serê sibê çûye nimêjê û ew kaxid ketiye nava ningê wê kaxid xwendiye û orîn pê ketiye hafa mala meşandiye. Dibê wellahî em nizanin bêjem jî dixweyîne û orîn pê dikeve û hafa mala dimeşîne. Vê îca dora Ristam e. Ristam tê vê heya evana qey ez extiyar bûme yê din serî li min naxin. Dibê nekê wê hatine bêje ma. Ristam. Orîn pê dikeve hal ava mala dimeşîne dibê çiya ye çiyagan e hunerî ji milan e piling e pilingder e şêr e şêrhuner e dibê çîrin kete deryanî kişandî rexşê reşanî ber gurge danî me'sek lê danî tozê hobar jê anî Goya bi duayê kul û ewliyan destê te li ser min ê min li ser hemiyan e. Bê dûrika xwe dixweyîne û bire dikeve. Ê lûyê em werin ser berzê namedar. Berzê namedar mêze dike ewrekî derket dibê wele ev yê apê min gêwê ye. Mêze ewrekî dinê derket dibê wele ev yê jî apê min bêje me. Dibê ewrekî derket lawirê binê baran derket. Dibê biaqilan got biaqilan got dinya xira dibe, biaqilan got ne dinya xira dibe ne qet. Ev ya rista mecmala zalê ye tîtik vîtikê serê Eyranîya ye. Tûraniya ye. Tîtik têk li ser Tûraniya ye. Dibê Ristam û ew digihêjine berzê namedar. Li wan dixin, li wan dikujin, hebkî wan nahêlin dibê şidûd û hidûdê xwe datînin berzê namedar digirin û tên. Erê. Xeberoşka min li diyara rehmel dê bavê hazir. Wey saet xweş be. Yanî qediya? Erê qediya.